Ro Hemo! Wa Hemo! Hemo! Ho Hacerê, niha tu çi divê? Meyzê dengên bika. Tê çê ser masê 5 hêk hene. Tê her 5 hêka bê tê firoşê dikanê û ji wa hêka hêkê me qenc e. Tê sêya ji wa kirê û tê ênê û tê ê baş e? Di her zû. Ez ê pêncem, ez ê sêyem, ez ê pêncem, ez ê sêyem, sêya, ez ê ênê pêncem. Niha tu çi dibêjî? Kuro hêkê me yê malê ne. Pênc in. Tê her pênca bê firoşê xwe diyê dikanê û tê sêya ji wa hêka bixwe. Tê sêya ji wa kirê jî û tê ênê û ê. Te fêm nekir? Ez ê sê hêka hilbim malê û ez ê du efiroşim. Niha feqa gêjayê dî çi ye? Aha! Tu dixwaze gêjayiyê fêm bikî. Eywa. Çemê petrolê li ku diherikin li cem me diherikin. Golê petrolê li ku ne li cem me ne. Mazot heye, gaz heye, benzîn heye, gaz heye, kehreba heye, no tiştek nîne. Ê petrola me ye û em tiştekî jê nabînin. Niha çi serê hêka ji petrolê tê çiyê? Ê weke heveya kezebaniya xwe dê ji te razî. Petrol ne petrola devera me ye. Ê di çê mazot peyda nabe û gaz nîne û kehrebe nîne û bihakî bilind tu dibê tu em ji kewkebekî dî petrolê têne. Tu dibê ne petrola me ye. Em vê bide alîkî rexekî dî. Em ê behsa genim bikin. Genimê tê malê tu genimê xwe difiroşî. Genimê tê tu difiroşî. Ka ard ka ka ard nîne nanê nîne. Çi nanî te dixwe? Tu dibê qey em genim çin li Slovakya ji Venezuela têne ne genimê me yê va de. Ardekî dine te nan pê çêdikin te dibê qey dine dewara. Kerta kerta diranê me diran me ve neman te dibê qey em aşikin em dihêrin kerta kerta me hinga em dixwin. Ma ev çi ye? Ev ji hêk û tiştê dî hemû tu bayî va her dikin. Ma gov nebin ma jiyan ji çi re ye? Ez ji me pênc hêka bim. Ez ê hêkê malê hemû ka bim. Aha. Bizêna telefoneke min jî malê heye ez jê melîlî ma. Ez dibim firoşim piştî du rojan ez ê telefona xwe kirim.